Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Destpêkê em xêrhatina we teva dikin. Em wekî gelê Mexmûrê bi çalakiyên xwe li hember tecrîda girankirî ya li ser Rêbertî helwesta xwe diyar dikin. Her nêzîkatiya li hember Rêbertî tê kirin, li hember gelê Kurd hatiye kirin. Li hember nasname û hebûna gelê Kurd hatiye kirin. Rêbertî ji bo me hemûyan rêya bicihanîna xiyalên Kurdistanek azad e. Ji bo me armanca jiyanê ye, sedemê hebûna gelê Kurd e. Weke Rêbertî dibêje, Me bi ciwantî dest pê kir, em ê bi ciwantî bi ser bikevin. Em ê hem wekî ciwan hem jî wekî gelê Kurd xwedî li vê gotinê derbikevin. Xwedî li xwe û doza xwe derbikevin. Ev çend sal e me ev têkoşîn daye destpêkirin û em ê berdewam bikin. Em ji derveyê Kurdistanek azad û demokratîk jiyanek din qebûl nakin. Em fêrî jiyanek bê rêbertî nabin. Em ê li hember hemû zext û çewisandin, li hember îxanet û li hember hemû êrîşên dewletên hegemonîk û dagîrker helwesta xwe nîşan bikin. Li ser vê bingehê em dubare xêrhatina we tevan dikin, wekî grûba 22emîn ji grûba 23emîn re jî serkeftinê dixwazin. Bijî Serok Apo!